ku em û hînên bîner û hewlatiyê bajarê Duhokê pêşkêş kirî. Ji bo ku em hemî pêk ve bersiva van pirsyaran bidin, piştî vê raporta ku bihête pêşkêşkirin ku ji layê hevkara gelek hêja Evîn Mecîd ve hatiye xwendin. Em û hîn pêk ve dê nêriya vê raportê ken, vedeng dê di xizmeta we de bin. Rêkxirawa Nîvdewletiya Kar, ILO, di raporta xwe ya salane de derbarê rewşa bazarê karî di cîhanê de ku raporteka pir e ji data û pêzanînan û vekolînên hîrbîn derbarê bazar û karkirinê li seranserî cîhanê de her ji demê qeyrana aborî li sala 2008 li cîhanê dest pê kirî û heta nûke 61 milyon kesan karên xwe ji dest dayne. Ev rêjeya salane berev zêdebûnê çûye. Ku nûke pitirî 200 milyon kesan di cîhanê de bêkar in û heta sala 2019 jî dê 280 milyon kesan pêdivî bi delîvên karî hebît. Rêkxirawa kar ji rêyê cografî ve cîhan bi ser çend deverekên cuda dabeş kiriye, ji wan jî welatên Deryaya Karîb, Rûsya û welatên Erebî û kişwerê Efrîqya ji hemiyan pitir tûşî ve arîşa matirsîdar bûyne. Ev jî vedigirît bo têkçûna barê emnî û hebûna hindek jêderên xwezayî ku bûye egerê lawaziya destê karî eldef a kinciyên wan deveran. Lewran li sala 2014 de pitir ji 201 milyon kesan li seranserî cîhanê bêkar bûyne û li 2015 aborê cîhanê bi heman awayê salên borî rêbirî bêkariyeka zêdetir bûye û 31 milyon kesên dî jî zêde bûn. Rengvedana vê yekê jî ji hemiyan pitir li ser çîna gencan diyar dibît. Nimûne jî regezê mê pitir ji regezê nêr rêbirî bêkariyê dibin. Lê sala 2012 de 74 milyon gencin di navbera 15 ta 24 saliyê bêkar bûyne. Di raportekê de ku ji lê Netewên Êgirtî ve hatiye berhevkirin, derbareyê rêzbendî û çalakiyên aborî derkeftiye ku ew kesin temenê wan di navbera 15 ta 29 saliyê de bi tenê 38 sedê ji wan çalakin û karî dikin ku 76 sedê ji wan ji regezê nêrin û 24 sedê ji regezê mê ne. Her wisan ew çende jî hatiye belavkirin ku rêjeya bêkariya gencan li sala 2014 36 sedê bûye. Ev e di demekê de ku rêja gencan 53.23 sedê civakê Iraqî pêk tînin. Ev e wek nimûneyê ye. Derbarê rengvedana vê yekê ser welatekî tinê li hîviya serê heyvan û wergirtina mûçeyê bît. Her wek heyameke huşyar zêbarî Wezîrê Darayî yê Iraqê ragihandî, mezintirîn rêja mûçexoran li ser astê hemî welatên cîhanê li Iraqê ye û heta nûke hikûmet heyvane mûçê 17 milyon fermanber û xanenişînan dabeş diket. Beramber vê çendê Lijna Kar û Karûbarên Civakî li Civata Nînerên Iraqê aşkera kir, li sala 2016 rêjeya hejariyê li welatî dê 30 sedê derbas ket. Ew jî ji ber siyaseta kêmkirina xerciyan ku hikûmetê bi xwe ve girtiye û kêmbûna bihayê neftê jî egerekê serekî ye. Ev e zêdebarî nebûna tenahiyê û delîveyên karî li bajêrên Iraqê. Derbarê Herêma Kurdistanê jî ku niha di nava komeka qeyranên kîr de dinalît, bi taybetî jî qeyranên darayî şerê dijî DAIŞ, pêşbestin li ser kertê petrolê û di heman dem de erzanbûna bihayê neftê ku pêşbînî dihête kirin yek bermîl bibît 20 dolar, hebûna nêzîkî milyonek û 800,000 awareyan ji karkeftina kertê weberhênanê. Her li gorî gotina peyvderê weberhênanê ji ber sistiya karî tenê di kertê taybet de 300,000 kes rewaneyî mal hatîne kirin û 11 sedê weberhênan ji kar keftiye. Ev ê yekê wekiriye rêja bêkariyê li ev sale ji heft sedê bo 20 sedê zêde bibît û nêzîkî 700,000 kesan bêkar bimînin. Belê Eldîf amareka Wezareta Kar û Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêja bêkariyê bo 9 sedê zêde bûye. Belê bîneran dubare spas bo hevkarê Javên Mecîd û xwendina vê raportê. Bînerên hêja beriya ku ez peywendiyeka telefonê wergirim û ên hêja agehdar dikim ku bi rêka jimarên li ser şaşê hîn dişên peywendiyê bi bernameyê vedeng bikin, her tiştê weheyî ku li gorî sîstemê bernameyê li gorî babetê dest nîşankirî pêşkêş bikin bi awayekê gelek azadane. Niha jî Kak Barzan ji Kelekçî digel me de. Kak Barzan kerem ke. Êvarek baş birayê berêzim. Êvar baş serçava Kak Barzan. Kerem ke. Pêş hemû şitê bi destxweşî kareke lê dikim. Hêvî serkewtintan bo dixwazim. Spas bo beşdariyê. Kerem ke. Birayê berêzim sebaret bêkarî bi taybet li Herêmê Kurdistana bi ray min li hemû şitêk zor giringtir e. لە لە ئیعلامی دەولەتا یان لە بڵێم لە هەر شتێکی ترە زۆر لەمانە زۆر گرنگترە چونکە ئەگەر تۆ بێکار بی لە وڵاتێکا گەر وڵاتێک بێکار بێت گەنجی ڕادەکات بۆ دەرەوەی وڵات بە ڕاکردن ڕادەکات عەسابەگەری دروست دەبێت لە لەو لەو شوێنەیا یانی ئێستا گەر دوو ساڵی تر ساڵێکی تر دوو ساڵی تر ئاوا بێت یانی حەتمەن من و تۆ سەتان گەنج پێشێک و تر ئەگرن بە کێردا بە بە سیلاح بە هەموو شتێک زەخت لە یەک دەکەن بۆ بۆ هەزار دینارە ئەمڕۆ لە کوردستان یانی وا ئەیبینین بەڵام زۆر بەداخەوە ئێمە لێرە ئێمە ئێمە لێرە ئێ ختای خۆمان وەکو تاکی هاوڵاتی ختای خۆمانە یە ڕێز و احترامم بۆ هەموو حزبێک من هیچ فەرق و جیاوازیەک ناکەم لە بەینی هیچ حزبێکا بەڵام ئێمە وەمان لە خۆمان کردوە ئەگەر ئێمە بڵێین بەم سەرکردانە ئستۆپ تۆپێک بگرن کاکە ئەمە شازە غەلەت مەکە تۆ سەرکردەی کوردی ئەتخەم بەسەر سەر و بەسەر چاو ناڵێم تۆ لە سەدام خراپتری ئەڵێم سەتان سەدام بە قوربانی شەخسێکی سەرکردەیەکی کوردا بێ بەڵام ئەگەر تۆ هەمان شێوەی سیستەم سەدام حوکم وڵاتی منە بکەی بەڵێ بەداخەوە ئەڵێم تۆ لە سەدام خراپتری بۆیە لە سەدام خراپتری چونکە سەدام دوژمنی سەرەکی من بوو بە عالەمی کابرایەکی عەرەب بوو دوژمنی من بوو بەڵام زۆر بەداخەوە سەرکردەکانی ئێمە زۆر لە قەزافی سەدام خراپترن وایان لە ئێمە کردووە خەریکە عەسابەگەری لە هەرێمی کوردستانە دروست بێت ئەگەر گەنج لە وڵات نەمێنێت تۆ کاک بارزان کاک بارزان ئەگەر ئەم کاک بارزان جێکەلێک چێکەر تو گەلمە دابی ئەگەر تو گەلمە دابی کۆم سیستەمێ بابەتی دە باخڤن حکوومەت هەرێما کوردستان تو بینی بەرپرسیار چ بێتە کرن دیتنا تا وڵاتیەکی کوردستانێ چ بێتە کرن کو بێکاری نەبتە مەترسی سەر پاشەرۆژا ڤی ملەتی. زانی برا بەڕێزەکەم تۆ قسەکەت زۆر جوانە وەڵامەکەی وەڵامەکەی ئەوەیە تۆ یانی ڕێز و حورمەتم بۆت ئەمڕۆ ئەمڕۆ لە هەرێمی کوردستانە بپرسە لە مناڵێکی زۆر بوچکەوە لە کەسێکی زۆر بەتەمەنە یانی سەرکردەکانی ئێمەی کوردستان وایان لێمان کردووە ئەڵێن کاکە ئەمانە بوون بە سەبەب ئەمانە بیان ئەوێ بیان ئەوێ بە خیلال 24 سەعاتە چۆن ئەگە ئەمریکا بی ئەوێ بە خیلال یەک تەلەفۆنێکە خیلال پێنج دەقەیە داعشێک ناهێنێ لەم جیهانە ئەوەی بە ناوی داعش لێ ناهێنێت چونکە دەستکاری ئەمریک دامەنی ئەمریکا بۆ ئەگەر ئێمە سەرکردەکانی ئێمە گۆڕان، پارتی، یەکیەتی، یەکگرتوو، کۆمەڵ ئەگەر بیانەوێ ئەم سەرکردانە بەبێ هیچ فەرق و جیاوازیەک بێژم ئەگەر ئەم عەسابانە ئەگەر ئەم مافیانە بیان ئەوێ قەسەم بەو خوایە خلال 24 سەعاتە لەسەر کورسی مێزی دابنیشن هیچ قەیرانێکە لە کوردستانە نامێنێ با لەبیرمان نەچێت پیشی پیشی نەوتمان هەبێ سەدام لەسەر حوکما بوو هیچی بە ئێمە نەدا تەنانەت لەسەر دوو گومرکە ئێمە مەعیشەتی کوردستان لەو پەڕی باشیا بوو لە ساڵی 95 و 92 93 ەکانا خۆم لەو کاتە پێشمەرگە بووم 28 ی مانگ مووچەم دەدرا ئایا خێرە ئەمڕۆ کە من نەوتم هەیە و گومرکەکانم زیاد کردووە و خێرە پارەم نییە یەعنی تۆ دڵنیا بە سەرکردەکان ئادزن بەڵام سەرکردەکانە نین ئێمە ئادزین چونکە ئێمە بێدەنگین لە ئاستی وانە یەعنی ئێمە شریکی وانین و شتێک ترش لە کۆتایەکە ئەڵێم سەبەبی سەرەکی مامۆستای ئاینیە زۆر بەداخەوە مامۆستای ئاینی دەبێت چاوان تو چێ ڕۆن بکی. پڕ کتابی قورئانە بەڕێوە بچێت دەبێت بڵێ مەلای ئاینیەکەی ئێستا سەر مینبەر دەبێت پڕ بە دەنگی خۆی هاوار بکا بڵێ بە خەلک کاکە وشیار بن دەبێت دیفاع عن نفس بکەین زۆر بەداخەوە من با قسەی تەواو کەم ئەگەر ئێمە بمان ئەوێ مامۆستای ئاینی تۆزێ پشتگیریمان بکا زەخت لە سەرکردەکانی ئێمە بکەن قەسەم بەخوا هیچ قەیرانێکا دروست نابێ و کوردستان لەو پەڕیە باشیا دەبێ و دەست خۆش بۆ تەوەرەکەت هیوای سەرکەوتن بۆ ئەخوازم. گەلەک سوپاس بۆ بارزان ژێ کەلەکی کو تو دیەل مەدا بەشدار بووی هێڤیا بەردەوامیە کاک بارزان. بەلێ بینەرێن هێژا کاک بارزانی ئاماژە بکومە کا خالادا ji wan sîstemê hukimraniyê dîsa li gorî dîtinawê dibêjit eger pênc hizbên serekên Herêma Kurdistanê bivên vê rewşê çareser bikin dişên bo mawê 24 demjimêran de çi qeyrana neyêne dîsa behsê rolê mamostayên ayînî dikir. Bînerên hêja ez dixwazim weyên hêja agedar bikim ku komeka diya data wek bernameyên borî me bo diyar kirî ku her babeteke em pêşkêş bikin dê çendîn data û amar pêşkêş kin. Lewran jî bo vê xelekê me hindek amar dest ve înayne ku behsê taybet jî em ê evro behsê gencan kin. Çîna gencan çunkî bêkarî û genc temamkerên ê ku dune genc in yên ku çên şolekî karekî gelek baş bikin ku birbira pişta civakê tê tenyasîn. Li sala 2013 li gorî vekolînekê ku li Herêma Kurdistanê hatiye kirin 21 sedê rêja akinciyên Herêma Kurdistanê genc in. Dê piştî borîna du salan em şin bijîn eve destpêka 2016 em dê hewl din behsê 2014 û 15 bikin. Piştî borîna du salan çarenivîsê van gencan kî ve çûye? Dîsan ev gence çend şiyayîne bibin jêderekê başê berhemênana tiştê xêra vî miletî tê de. Hikûmetê çend mifa ji şiyanê van gencan wergirtîne. Dîsan amareka dî bo me diyar diket ku taybet jî biya vê pişesaziya naftê de ku Herêma Kurdistanê yek ji wan herêm em şin bijîn deverayê ku nafteka baş heye ji ber hindî jî pêşbestin daye ser. Li gorî jêderan. 10,000 kes di biyavê pişesaziya neftê de kar dikin. Ji wê hejmarê 7200 kirêkar an jî em bêjin ew kesên ku kar dikin yên Herêma Kurdistanê ne Kurd in. Beramber wê 2800 kesên biyanî ne. Dîsan ew kesên di biyavê vedîtina bîrên neftê de kar dikin. Wate ew ê digel kompaniyên biyanî li bîrên neftê digerin yên ku bîrên neftê dibînin 3000 kes bûne. Ji wan 2200 kes Kurd bûne. Beramber wê 700 kesên biyanî bûne. Wate 7200 dîsan jî 2200 ê dî ev e nêzîkî 10,000 kesan salên borî kar kirîne. Beramber wê çendê li gorî heman amara ku behsê biyavê neftê kirî û karkirinê û destê karî ku diyar kiriye hêza karî di nava kertê neftê de lê Herêma Kurdistanê ku herêmeka çar parêzgehî, herêmeka ji aliyê cografî, aliyê jimara danîştiwanî ve ta radeyek em şên bêjin kêm. Hêza karî tê de 71 sedê bûye. Beramber wê çendê ew rêja diya mayî ku em şên bêjin 29 sedê rêja biyanî bûye. Aya Herêma Kurdistanê ji vê rêja destnîşankirî şiyaye çi xizmetê pêşkêşî berjewenda giştî û taybet jî hêza karî li Kurdistanê biket. Çend şiyaye van kesan pê bigehîne ji bo ku cihê kesên biyanî bigirin. Li cihê ku 29 sedê biyanî Kurdistanê kar bikin, em şên bijin bila 5 sedê bin. Plana hikûmetê çi bûye? Aya eva niha, ev rewşa niha ku heyî hikûmetê ev e derencamê planên hikûmeta Herêma Kurdistanê bûne. Çunkî em ji bîr nekin ku em ê amajê jî pê din. Bêkarî bûye metirsî li ser tevaya cîhanê. Ji ber wê yekê jî Herêma Kurdistanê yek ji wan cihan e yên ku niha di nava civakê nîvdewletî de keftiye di nava hevkêşan de. Ji wan jî ku şerê dijî tîrorê kartêkirineka gelek rastewxwe li li vê babetî kiriye ku bêkarî. Dîsan qeyrana darayî wek ku her kes dizanin qeyraneka gelek dijwar e. Danpêdana berpirsên herêmê kartêkirin ser çarenivîsî vî miletî heye. Aya di vê qeyranê de bêkarî zêde bû, kar kêm bû, gazinde ji bihayê kelopela tête kirin. Ev e demekê de ku bihayê dolarê Emrîkî beramber dînarê Iraqî xwecih nîne, bihayê zêrî xwecih nîne. Aya gelo ev e çend kartêkirinê li ser aborê xêzanê dikir, peywendiyên navbera endamên xêzanê, taybet jî gencan. Eger em nimûnê wergirin, gencê Kurd di vê qonaxê de çend dişê jiyana hevjîniyê pêk bînit? Beramber wê çendê eger neşêt ku di bernameyê çûyî de me amaje pê da, yek ji egerên çûna serekiya koçkirinê bû ji derveyê welatî, bêkarî ye. Beramber wê çendê genc biçite ji derveyê welatî, genc bimîn te bêkar, genc bêpare bimînit, rewşa aborî lawaz bibit. Çend kartêkinê di vî gencî dikir ku hevjînê beramber wê çendê diyar da qeyrabûna kiçan ku ev e dibit gelek kes wê hêzirê bikin ku ev e pirsên asayî ne an jî diyardên asayî ne lê bandora wê li ser civakê dê bi gelek bi xerabî rawistin. Çunkî bêkarî û genc û qeyrabûn û komeka dî dê dê çarenivîskî ve. Bi dîsan her di raportê de hate diyarkirin ku pitirî 200 milyon kesan cîhanê de bêkar in. Heta sala 2019 em şên bêjin heta sê salê dî pêşbînî tête kirin ev rêja 200 milyon bigihine 280 milyon kesan li cîhanê bêkar. Yanî em şên bêjin her du salan an her sê salan 80 milyon kes li cîhanê bêkar dibin. Dîsan ew kesên ku kar dikin li gorî amarên berdestê me di navbera 15 bo 29 saliyê de destnîşan kiriye ku ev di vî temenî de navbera van sala de ji 15 bo 29 ew kese şên karekî gelek baş bikin. Hêza karî gelek quwete da van kesa. Ji ber hindê jî dibêjit 38 sedê ji xelkê ji van rêjên hatî diyarkirin çalak in. 38 sedê ev jî rêjeka kêm e. Beraber wê çenda ku ev rêja diyarkirî 76 sedê ji regezê nêr in. Beramber wê çendê 24 ji sedê regezê mê ne. Wate li vê rê jî kartêkirineka dî heye ku regezê mê destê karî nîne. Taybet jî li cîhana sê. Heman rapor diyar kiriye ku li sala 2014 wate beriya du salan rêja bêkariyê 36 ji sedê bûye. Eger em pirsyar bikin gelo 2014 rewşa aborî baştir bûye. Em şên bijin li heyva 6 2014 rêxirawa teroristiya Daeş bi mixabinî ve hêriş kiriye ser Herêma Kurdistanê heyva 8 lêbûnî ve. Aya ji niha heyva heşt 2014 heta heyva êk 2016 çend kesên dî mayîne bêkar, çend kompaniyên dî hatîne rawestandin, xelk çend bêzar bûye. Ji ber hindê jî pisyara tête kirin Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi alternatîf heye? Welatiyê Kurdistanê çi bikin ji bo ku wekû diyar li gorî amaran, li gorî boçûnên civaknas û derûnnasan, bêkarî êk ji egerên serekiyên têkçûna derûnê takekesê civakê. Aye niha li Herêma Kurdistanê heger her êk ji me pirsyara wê çendê bikit, ev bêkariye kartêkirin derûnî kiriye? Belê bîneran ez dê di gel we de berdewam bim bo diyarkirina van data û amarên li ber destê me lê heval amaje pê din ku peywendî di gel me de. Belê kerem ke. Elo. Elo. Kak Cum'a ji Misîrîkê kerem ke. Ev demê te baş mamosta Dilovan. Baştir spas kerem ke. Destxweşiyê li te û programê te dikim bi taybetî heleqa vê carê ku li ser bêkariyê û kartêkirina wê ye. Spas ku tu beşdar bûyî. Pê xweş im. Kekê Delal, eger em berê xwe dine miletê dinyayê, gelek cara pendê te waje an ku meselê te waje behsê bêkariyê kirî. Bo nimûne eger em berê xwe dine miletê Fransa, wesa têgihiştîne dibêjin el betale umm rezaîl yanî maka hemî şikestina her bêkarî biya. Erebê cîranê me jî dibêjin dibêjin gubar ul emel wela Erebê cîranê me jî dibêjin gubar ul emel wela ze'feran ul betale. Kekê Delal heke em berê xwe dine kartêkirina bêkariyê dîtina min du tewerê serekî derdikevitin Sêde Dilovan. Ya yekê eger em berê xwe bidin ser komelgehê. Kartêkirina yê bêkariyê li ser komelgehê bi dîtina min dibite egerê kêmbûna peywendiyê di komelatî û nerêzgirtinê li qiyemê îctîmaî. Eve eve kartêkirineka gelo mezin heye. Her wisa dibite egerê kêmbîna desthilata serok xêzanî ku ku beşeke beşeke ji vê komelgehê an ku quwetake dîtir ku kartêkirina vê çendê ew bavê bêkar neşête bi duristî bi karê xwe rabit. Gotina wî di xêzanê de kartêkirina wî li ser zarokî dibite tiştekê lawekî. Demê ferman û biryarê tûş layê zarokî ve neyêne cihînan, ev zaroke xwe paldanek li dest peyda bikin ku bikevitin bin kartêkirina karê xirab de. Û ev karê xirab de hingê jî bi duristî derdikevin. Eger jiyê vî zarokî hev gencatiyê de bit, dê înhîraf li dest peyda bit. Belê ez vê giringtir ew e, em berê xwe dinê ke li ser take kesî çi ye. Li vê dimayîkê eger mirov vê nêrînekê li waqî'ê bêkariyê li Kurdistanê bikitin, mirov dê bînitin bêkariya welê kirî neşiya ragirtinekê an tewafiqekê di navbeyna layenê derûnî û komelatî de bikit. Bo nimûne bêkariyê piraniya gencê di me ney keyfxweş kirîne, nerazî kirîne li riyalizmekî ku di nav de cîn û eger tu baş berê xwe bêje Piraniya gencê me hest bi kêmtir xemiyê dikitin. Bêşiyaniyek li dest peyda bûye. Lewan paradoxê piraniya gencê me ji layê derûnî ve mîna nesaxiyekê li dest peyda kiriye û pêçewane ji kartêkirin li ser kiriye heta saxlemiya wî ya cesteyî kartêkirina ser yê peyda kirî û ev ev nexweşê tenê ji mîna realîzmekê berçav derketine. Bo nimûne Vê gavê çona xaric mîna diyardeyekê lê hatî. Ev diyarde çona xaric kartêkirina li ser gencê me kirî eve ji valetiyekê nehata. Ez ê pirsim ji vê xirabtir peyda bibitin kekê dilovan ku piraniya bêkariyê gele caran li dinyayê haletê xwekujiyê li nav komelgehê jî peyda dikin. Kak Cuma te amaje bi gelek xala da ger bi kurtî bo me bêjî çareserî çi ye? Rolê civaknasan, rolê hikûmeta Herêma Kurdistanê an jî çi li ser welatê Kurd pêtiviye bike? Kurtî. Seyda min me gelek xal behs kirin îhtîmala eger em bêne ser çareseriya eger em bêne ser çareseriya dîtina min çareseriya li hemê li hemê yê yê giringtir ew e peydakirina delîvekariya bo gencê me. Bes Îlama me ya evroke, gencê me yê evroke jî ne şayet hemî kara razî bitin. Bo nimûne me kirêkarekî îna tî ji dervey welatî bi sêerekê şolik kitin. Nefsî wê sêrê gencê me jî ji derve pê şonik kitin. Bes ji xwe nagirit îhtîmal in vê komalgehê xizmet xizmeta miletî an xizmeta komalgeha xwe bikit. Eva xalek. Xala dîtir ji ser milêt hikûmetê dirawesitin. Şêtin tewazinekê peyda kitin navbeyna derçûnit me yêt evroke de evêt hilgirêt bawernama peydakirina delîvakarî. Dîtina min xaleka dî hera giring e hey ewe kertê taybet bête tenşîdkirinê. Hikûmet piştevaniyê li kertê taybet bikitin. Bo nimûne ew kirêkarên kertê taybet kar dikitin, subehiyê demê xanenşîn dibitin an teqaid dibitin, hendek îmtiyazat hebin, nefsî îmtiyazatê di kertê hikûmî bitin, di ev rêja bêkariyê piçekî bête kêmkirinê. Eger na, ez dibînim êşeke giran e, îhtîmal e gencê me gelek jê di malê. Belê kak Cum'a ji Misîrîkê. Gelek spas bo peywendiya te, spas bo wan xalên ku te amaje pê dayî. Kak Mert kerem ke. Alo baş bira Ezîz. Serçava spas kerem ke. Ezîzî bira Ezîz kek dilo kak Dilovan. Belê kak Mert kerem ke guhdar im. Heta mirov gehta bavê di karta mirovî dike sifir dike ya. Ez lêborînê dixwazim belku hevalê berî te gelek xal hebûn amaje bi xala da. Na dirist e bira Ezîz xwedê pisyara min hegî bo genc hege genc te çi nexwarin bi rastî kes taş nexwarin bes xirê ji gel bi miflisiya hikûmetê çi nexwarin daxwaza cenabê Nêçîrvanî dikem û cenabê Kak Mesûd Barzanî dikem bila çavê wan va gence hebî bara te Nêçîrvan Barzanî çingî yanî gence û ba Talebanî hege hev ra pêk ve texekî bo gence yanî karekî bo bîne şûrekî bo bîne ev gence ez bar dikem kes taş te xaric hemî ji mecbûrî çin willa neka min zayek sehare xit kesro diyê çûne xaric. Belê. Belê. Kak Mert eger te çi dî nemabit gelek spas ku tu digel me de beşdar bûyî hêviya ku dengê te bigehet ber aliyên peywendîdar guhdarî daxwaziya te bin. Belê eger çê peywendiyê dît belê bîneran hevala me jê bidin ku em dê niha em hûn pêk ve dê çine na dîdareka dî ku li kak Rêber Şalî peyamnêrê kenalê Badînasat bo me berhev kirine. Em hûn pêk ve dê dîtina çend welatiyên nava bajarê Duhokê guhdarî kin dê digel we de berdewam bin. Belê, sebaret zêdebûna tawanê demê nûke de an ku demê qeyrana de ku Kurdistan pê de derbas dibîtin. Heta nûke ji layê tawanê ve em şên bêjin tawan zêde nebûye ji ber ku berdewam polîsên me di karî de ne û xelkê me jî bi rastî welê nehatiye ku bêjîn ji birsa de an ku ji bêpareyî diziya biket an tawanên kuştinê biketin. Em şên bêjin bi şêwekê giştî tawan heta nûke zêde nebûye. Ekîd li her welatekê ku ev ablûqa aborî ser bête sepandin, nemaze piştî birîna budcê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layê Hikûmeta Federal Bexda ve, çi pê nevêt hey bo hey vê roj bo rojê yanî qeyran berev zêde bûne. Eva hinê jî wextê qeyran zêde bûn bîtin çi pê nevê dê tesîrê li bêkariyê ketin. Çunku ma ger hat û belinder silfa xwe newegirîtin, kompanya silfa xwe newegirîtin, cihê karî yanî silfêt xwe newegirîtin, pêşveçûnek li karî de çi pê nevêt xudankar jî yan xudanê kompaniyê yan belinder ew jî neçar e yanî Kirêkarên xwe kêm biketin yan mûçên we kêm biketin, rojanên we, mehanên we kêm biketin. Ekî teva henê jî diyar e yanî bêkarî ya berbelav e û heta vê çinekarî jî em ê dibînîn rojanê te gelekê kêm bûyn û rojanê te her em jî hindek naden jî mehanê te. Yanî gelek kêş û arîşe me hene ku ne. Ya dîtirê jî ev awareyên ku qesta Herêma Kurdistanê kirîn û bi taybet parêzgeha Duhokê yanî aware yê Hatî bi xwe heqet keftiye vê derdeseriya ku nûke tê de. Lewma neçar e her çawa bîtin bi xwe kar bikete. Bi erzanî bîtin. Eva henî jî tesîr li kirêkarê me yê navxweyî kirî. Çunku ew karê hey jî yê bûye kêm roj roja wî ya kêm bûy yan jî kar gelekî kêm e. Belê bi xwedê bira şol nîne. Em her roj têne vêrê ne ku em xwe mesrefê xwe ji mal tînîn em Gela qeyraniya ketiye me. Em hesken jî çê bibît wekî berî nû keb zivrîtin. Lê bêkariyê kartêkirin vekiriye? Gelek gelek bi xwedê tesîreka mezin a ketiye me. Erê bi xwedê xwedê xwe di mal da jî nexweş. Erê wela me ez bi xwe min du xulam kê te yê teyn. Ez jî xwe da nevjînim bi xwe dest te hel nayên. Xwedê ev heyveke ez ji mal tê me vê dirke ez malê xwe tînim lê te. Û min nîne ma ez çi bikem deyndarê. Hinde birader jî me bes hîviya Xwedê heta Xwedê rizqî det. Ev feqîr û jarê çi eba me ya xelkê Duhokê taybet kirêdar in axlebeta wan û nisbet kirê xwedanê xanî dê bişên bira tu îcarê nedey derkeve dê xwedan kî veçît derkeve bira eve yê 500 hezara dete min ê bira ne şûr e ne ratib in û amilî jî nîne û miaş nînin ev aleme hemî demirî Evan awa ra çi tişt bo me nehêlan. Ne xanî bo me hêlan û ne şûr bo me hêla. Ji em hez kein yanî hikmeta me çareser ke van awa ra bila bila bên wekî çawa şe'ba me wextê çîte Ewropa pê ne nav xîveta yê tu wan jî bila pê ne nav xîveta. Da xelkê Duhokê jî bi xwe şûr ket. Ez dê çim şûrekî girim 20 hezara ya awara dê bê 5 hezara dêm. Yanî boçûna te ev hatina van awara gelek kar dike şûr. Gelek û gelek tesîran me kirî. Gelek û gelek. Ano ke ez kirêdar im, 400 hezarê dixwe ji min dibin, sereheyvê îcara xwe dibêt. Bi min bira miaş nînin, bira min nede te bi miaşî. Yanî boçûna te yanî xelk vana bikeve nav kempa ve û Nav kempa de a bila wekî Tirkî, wekî Elmanya, wekî Fransa, wekî hemî dewleta bila yê me jî welê bikin. Ewan awara bila we hemiya bikene twêrê ve, da xanê jî xalî bin, da ez, tu, yê dî, yê dî bişêt îcara xwe bidet. Şîna du du wereqe kîne çar wereqe, şîna çar wereqe kîne heşt wereqe û vî halî em neşîn. Eyalê me ji destê me derket. Em neşîn nanekî bidêne eyalê xwe, şûl nîne. Yanî kar têkin ser jiyana hevjînî. Hemî tişt e, hemî tişt dêne kirin. Xwedê dê diziyê nekirin vî halî de, kuştin dê nekirin, dê gelek mişkîle hêne kirin. Vî halî de ev tişte dê hemî dê hêne kirin. Bêje em hez kein hikmeta me, hind ez aware bim bila min ben po min et kempê de. Yê yê betaniya denewanê tîne sîkoçerê difirûşin. Yê gozê nîv qîmet dene min. Ev ê feqîr e, feqîr nîne. Heke feqîr bo bila birîn te xwarê di kempê ve. Serbêkariyê Sûrî reqema Amede, Zaxo heta Basra. Êk bê pareyê hikûmet pareyê nade. Wextê pareyê nade şerîke nînin, muqawil nînin, înşaat nînin, kontarat nînin, dê şol namînit. Sayiq taksî nîne, met'am nîne, ê muwezif nîne, ratib nîne. Ma dê çawa şol hebit? Eger tu muwezif î, heke tu ratibî wergirî çawa şol bişûrî? Ma ne? Êk sebebî reîsî hikûmeta Bexda ye. Ah hikûmeta Bexda. Ratibê nadit. Heke ratibê daba de hikûmeta herêmê jî ratibê te binet. Xwedê bira em çi bigihîjine te? Ev ez kirêdar im. Amil im, li hêviya vê amiltê me. Rojekê heye di sê rojan nîne, zivistan e. Û îşta min îcara xwe nedaye. Îşta min îcara xwe nedaye. Bira ev e alimê di biyanî tîne ji derve vêrê şû dikin hemî şerîka wan em li vêrê di betal in. Dibêjin na wela xelkê me hemî zengîl e û qeşî feqîr nîne li nav me de. Xwedê bira xwarin nîne em bixwin. Hema ve rastî ye. Xwedê xwarin nîne em bixwin. Xwedê îşta min îcara xwe nedaye xwedan îcarê dibêjte min tu dê derkevî. Ê bira ez çi bikem Xwedê. Ne şûlek e ne emelek e li hêviya vê bloka dibene tabiqê heta 10,000 20,000 em çine malê xwe ribek namînit. Pa hifazê ew şîr ew tiştin û û xwarin û vexwarin e. Belê wela ez xelkê Şingalê me ji mêj were 8 sal 9 sal ez li Sêmêlê me. Xwedê min kes nîne. Min dê çim xaric. Xwedê çi xaric nîne. Şûl nîne. Emel nîne. Ratib nîne. Mustaqbalê min nîne. Ez tenê me. Çawa? Hillekê bikin çawa? Hillekê bikin çawa? Belê bînerên hêjaya bînerên bernameyê veden kenalê Badîna Satê ve hatîn pêşkêşkirin beşek bo jêboçûnên welatiyên parêzgeha Duhokê bi taybet jî çîna kirêkar e ku ya ku em amaje bidin. Kak Berwar kerem ke. Ez dest çawanî baş î? Serçava sabi silamê bi kerem ke. Ez dest xwesî ser bernameyê te dikem. Rastî kar nîne, loma ke çîne ji derveyê welatî nûke kar nîne. Xwedî nûke em he nûke babaşî em çîne ji derveyê welatî nî hemîş ber bêkariyê ye. Xelkê îca ra nûke dibêjtin ele tu ji îcara derkevî yan tu dê parê min dî yan tu dê ji îcara derkevî yan dî te tiştekeke me. Înê şol nîne loma em diçin derveyê welatî nûke ez ji ez xwe xelkê Şingalê me ez niha li Şingalê im Xwedê min diraf nîne ez herime îcara de Xwedê min ne kar e ez herim kar bikim ez Xwedê ev kempa Xwedê ê niha li ser çi Elo. Elo gel te me kak Berwar kerem ke eger te tiştek hebit ez guhdar im. Min. Min got niha ez li çiyayê Şingalê me, ez Şingal im. Ez bi xwe xelkê Şingalê me. Bi Xwedê şixul nîne. Bi Xwedê ez ketime îdarekê de sê heyva. Bi Xwedê ez derandim. Got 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 Ellah tê diravê min dî pa şol nîne şer şol bikim û dirav nîne ez îdara te bînim û bi Xwedê dervey welatî Xwedê min dirav nîne ser min dervey welatî jî vêca ma dê çi kem kar nîne. Bi Xwedê eva her ro ez li ez li Duhokê me dabestek min bigirte 20 hezaran rojî ser min şixulî. Gelek spas bo te. Belê kak Berwar gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûy. Eger peywendiyek dî di gel me de bi. Kak Xeyrî kerem ke. Destxweşiyê li te dikim babet nexweş. Hêvîdar em qet alîkarî bê li gel hikûmetê ku ka çareseriyê bibînîn bo vanê di bêkar. Ekîd e bêkarî jî ku xeraba dewletê ye. Lê pêdivî em xir destê xwe destê bikin. Kak Dilovan wek ewil hatîn yanî Koma weqûtî her xwarin û her xwarin serê neftê yanî gelek e got neke û bixwe neke û bixwe her ratib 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 yanî ku em vê tu çareseriyê bikirîn çareseriyê ew e jî diga bêt em kargera çêkeyn wek memelê goştî vekeyn memelê te temadê vekeyn çandinê wek kona yanî ku em wek madema bita serme wextê memeleke mirîşka veket yan ya hîka vediketin erdekî de hingî dê amil zêde bi bê tam vê gavê kak Dilovan ji sofreyê dest pê bikin me çi nemaye me heta kengî dê her wekî madema ser neftê bit neftê neftê ma tu ez gelek care tu guhdara fadaîya pê Şêx Zayid yanî berî çend sala wextê bermîlê neftê bit 100 dolarî gota Îmarat Yanî got çi cara baweriya xwe bi neftê neynin, rojek neft wahî dê giran bitin, rojek wahî dê erzan bitin. Qetê tu viya meha ji xwe hebitin û em xirê bizanîn ku em fikira ya dûr bikin. Gotineke wahî bi erebî dişka gilova diş la xeyra fî ummetin te'kulu ekser mimma tuntic we tehsud eqel mimma tezra. Em wek mirîşka lê hatin her bixwe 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 me hit nekir rojekê dê hosayekê bi serê me weke noke jî em hizrê dixwe bikin. Em bi xwe karekî danên wek memela û mesne'a û van tişta û tîcaretê û wek gotî eshuma veqînin li dewleta ekî de yanî vî halî dê halê me xweştir bû to em dê şên ku bîrê yanî bêkariyê kêm bikin. Belê kak Xeyrî ji Bêbanê gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûyî spas bal Xalid Tamaşê bide. Kak Sabah kerem ke. Ez barim peywendiya kak Sebahî di gel me de hate birîn, hêviya ku eger bişê dubare peywendiyê bikit her tişte bit pêşkêş bikit. Belê bînerên hêjayên bernameyê vedeng, bînerên Badîna Sat. Van hevalên ku peywendî di gel me de kirîn komeka boçûnan hebûne. Ji wan jî kak Xeyrî pitir behsê bijin çareseriyê kir. Lê dirêjiya babetî de em dên ser wê çendê rawestin. Bînerên hêjayên bernameyê vedeng, çimkî pêştir jî me Bernameyê çû jî me diyar kir ez barim peywendiyek dît gel me de em dê berdewam bin. Kak Abdullah kerem ke. Elo êvar baş kak Dilovan çawan î? Baştir spas kak Abdullah kerem ke. Belê destxweşiya te warê ev dikem û serkeftî bî. Spas bo beşdariyê. Belê sebaret bêkariyê û li Herêma Kurdistanê. Belê. Te çi heye? Belê. Ez xwe vê tiştê nas dibînim, nas dibînim hemî bi hikûmeta herêmê rastî. Ev jî hemî bi vir dera ser xelkê me jî çimkî min ti planek nebûn ku em paş xwe pêlîn ji bo rojeka han wekî ev ro. Belavbûna bêkariyê di nava herêmê de gelek karê kartêger dixerab li ser civakî têden kirin. Bo nimûne belavbûna rêja bi Bilindbûna rêja xwekuştinê di nava civakê de bo nimûne her babekê di xêzanekê de neşê pêdiviyê pêxistinê dabîn biketin. Ev jî bi te gerê tendê ku gelek caran me dît ku xwe birê tena biriye ber xwekuştinê ji egerê bêkarî û nebûna mûçeyê an serheyê û nebûna karî ji derve. Ez xwe jî tê nazanim hemî bi hikûmetê belkî rast e hikûmet kêmikasiyê taybet dide xelkê me jî hîç planek nebû ku bi xwe pişt xwe pêlê bo nimûne mûçeyê xwe danin bo roja geha dibe. Kak Abdullah Jakir eger bi kurtî bo me diyar bikî temaşe pê da ku pitir xelk xelk çi bike bi dîtina te? Alo. Ez bawer im deng durist nagehte kak Abdullahî gelek spas ku tu gel me da beşdar bûyî. Kak Hemîd kerem ke. Bira ez wekî hemwelatiyeke. Belê kak Hemîd kerem ke. Ez ez dibêjim Desthilatê me ticar in. Belê. Ne ku xwedan desthilat in. Kak Hemîd. Ez bawerim ez nizanim çi arîşe heye ev ro hêla peywendiyê li astê pêtivî nîne hêviya ku hevalên kontrolî harîkar bin û baştir peywendiyê par dikin dîsa kesên ku peywendiyê dikin bişin dubare peywendiyê bikin. Belê bînerên hêja weko diyar ku di herêma Herêma Kurdistanê weko beşek ji Iraqê tête diyarkirin serastê civakî nîvdewletî bi taybet jî ji bo data û amaran. Lewran jî di hefteya borî min amaje pê da vê hefteyê jî dopat dikim ku wexta behsê Iraqê bikin Herêma Kurdistanê wek beşek jê tête danan. Weko raportê diyar kirî 53 point 23 ji sedê civakê Iraqî civakekî genc e. Wate ev rêjeyeka gelek bilind e. Di heman dem de zêdebarî rewşa Emniya gelek dijwar li Iraqê lê hêşta hêviya keye ku genc bişên rolekê baştir bigirin. Dîsa jî beramber vê çendê ku ku ber û va jî vî babetî ber û bi va jî vê rêjê Lijna Kar û Karûbarên Civakî li Perlemanê Iraqê daye diyarkirin ku li sala 2016 rêja hejariyê dê li Iraqê gehite sîh jê sedê. Wate em şên bijin ji rub'ekê pitir xelkê Iraqê dê li hêla hejariyê de jîn. Eve demekê de ku Iraq Herêma Kurdistan ve yek ji dewlemendtirîn dever e ser astê cîhanê ji bo derêxistina neftê. Li gorî Dimayî Kamaran ku Herêma Kurdistanê rojane milyonek û 100,000 bermîlan berhem dîn. Beramber wê çendê Iraq pitir ji sê milyon bermîlên neftê berhem dîn rojane. Wate herêm bi Iraq ve nêzîkî 5 milyon bermîlên neftê berhem dînin. Zêdebarî erzanbûna bihayê neftê ev e demekê de hêla hejariyê xelk dê 30 sedê di bin hêla hejariyê de bin. Ji ber hindê jî ev e cihê danûstandinê. Lê heval amaje pê din ku komeka diya boçûnan hatîne wergirtin her rêberşalî xizmet kiriye boçûnên welatiyan wergirtîne derbarê heman babet. Dubare em hûn dê pêk ve bîner bin vedeng dê xizmetê kin. Çi bê nevêtin demê ku kar nebîtin û pare nebin hindek xelkê nefesnizm dê hebîtin ku hewl bidetin diziya biketin an ku bi şêwên neyasayî bi şêwên xelet pare dest xwe vebînîtin. Belê em jî sozê deyne welatiyên xwe ku berdewam Bi şev û roja kar bikeyn wekû polîsên parêzgeha Duhokê û gel tensîq hemî dezgayên diyên êmnahî li parêzgeha Duhokê bo kêmkirina tawanê û nehêlana wê bi şêwekî giştî. Çi pê nevêt yanî bi civakê me ev rûke wek texa kirêkara hejara ma ke wekî dibêjin erd û teleb e. Eger kar hebîtin de lîvêtkarî dê mişe bin, dê rojane û man kirêkara jî dê baş bin. Eger kar nebîtin û ev he nebîtin, çi pê nevêt roj bi rojê dê bêkarî ber belav bîtin û ev he jî tesîreke li hemî xelkê me dike bi taybet texa kirêkar û hejara. Belê dîsan divêt em bîn nebîra xwe ku ev e em bînîn wek Pîlaneke dijî Herêma Kurdistanê divêt em hişyar bîn. Lewman em hemî pêk ve divêtin tehemilê bikeyn û bersîngê wan ne hez û dijmina bigirîn yev pîlane darêtî ku xelkê Kurdistanê hejar biken yan lewma ev pêşmergên me yê qehreman ku ev get xendekê şeref û kerametê de divêtin em hindî bişeyn tehemilê bikeyn û piştevaniyê bikeyn. Eger em zal bûyn ser dijminê dixwe em dê va qeyrana jî nahêlîn û dê berev başiyê çîn. Belê eger Xwedê neket em desta dahêlîn û bo planê dijmin û neheza Ev henî çi pê nevê dê kareseteka dî bi serê miletê me. Ev cih hîvîdarî em hemî pêk ve bercewendiya vî miletî û vê welatî bercefer bigirîn, palpişt û piştevaniyên pêşmergehî bîn da pişeyên ku em xwe ji vê qeyranê derbas bikîn. Hikmet ma ew ew hikmeta yê hin para dete wan û ji bilî zengînê me harîkariya tirêla bû me ne di nav wan de û hem car yê têne nav çine ser çi ava yê tu bi çi yê hemî awara ne ser. Hema nîv betaniyê xwe danayne wêrê birê bû nîv qîme şûr ken. Yê sîramîkî bû danin kehrebayî ne, mecarî ne, sabax in, hemî ne. Yê me şehba me yê Duhokê demirî. Heke ew pare ew tiştê daye wan daba wê feqîrê me yê Duhokê, êk ji me neta te meydankê. Hema em dojîn. Ev e bo harîkarî, ev e harîkariya wan a dikin bila li wêrê birîna xwe re de em şîn bi xwe şûr ken. Yê dene wana hem car. Hem yê nikê bi xudan xanê ketîn û seyare axir modelê bin wana. Kawara ebe 13 sal ez ez vê dokê de şûl dikem ez kirêdar im. Ez neşim çar dînara bi eyalê xwe lêk dem. Hîn çi daxwaziyê ji hikmetê Em daxwazê ji hikmeta xwe dikeyn. Evê awara bo me çareser ken. Bila nehêle nav me de. Bila nehêle nav me de de em şîn bi xwe şûl keyn. أوضاع مجتمعية عام عام. Ne bes amil am. Ser ji kê bike bite şûn nîne. Ba min kurê xalê min tacira li ba Zaxo. Xuda ba çar heyva min şûl nekire. Şûl nîne. Ma ka şûl tacira şûl nekir ma dê çawa şûl ez ê şûl kim. A tu dê şûl kî. Anî ez sayq taksî dê şûl kir. Dê sayq taksî kir gat siyar bû. Gotem xwedî ez sahayê derketîm heta êvarî min 10,000 şûl kir. 10,000 te panzînê, te mesrefa ailê, nisaxêkê, medresê, leşkî leşkî ve jara bî. Am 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 am. موظفي حتى عاملي. نه بس عاملي عامة مجتمعي عامة هذا خل وصار اواريت ما قال لك ما شاء الله وعرب إيه تركن بلا عرب اوارا تركي تيدا كرواتي تيدا صيني تيدا اندونيسي تيدا فيتنامي تيدا اوان وانا بس سوري عامل سنين. دخوزيت ما ام هيفيست كش رب العالمين ايك رب العالمين رب العالمين دعاء ما قبل كده هذه اجري ايك مراكد وحكمتها بغدا وقال حكمتها هريمي بنا دست دلك ده هاريكارة في ملتي بك. خود بزعمته يعني هرو گلک جارا نافرا مود بیت شرچ کید بشتا مکان ده تشتاب دم م پیچ نابد اچم دزیب کم اچم چب کم چکی م پیچ نابد يعني از دی فقیر یا خو شانی خو. خودش تا کریا خو نداد بجمت قرآن نبي محمد. من کریا خو ندای خانی. يعني از عامله. بلوكات بما طابق يا كشول هبت ابا ما خزانه خدان كر نبت دينا بيش من ربع جنيه كما دستوان بزعمت ابو مروبي اريوه خود دا خاصه ماش حكومة ما بس شو لاقي بما بينين تشتكي ساكنه فقيره نبش فقير نينن. يعني امزي حمي ام كرد وانن او يعني ام كرد حكومتنا في شو لابو ما بينن. عملك تشتكي ام الفيري بو ما خوشه نا والله بو ما نخوشه البر طافي بوارانا نا تشتكي مش خب كان بنت الصرمايه خد انت جارب بفري بفري تنفير صار ما مري. بله بینرین هجا بینرین برنامه ودنگ کنال بادینان ساد ودنگ بردوامه. لبریا کواس و پیوندی برگم از خواستم آماجه کرتی پیودم که او کسین که هاتی وارد از برنامه جوان سروک کتی سندیکا کریکار کردستان باید دیسان ریوبریا پلیس پارێزگاه دوگه بۆچونەوە ژ هاتیە وەرگرتن و کۆڕۆنکردنێک کاک فەرمان کەرم کە. ئێوارم خێر برا. باشتر سەرچاوە کەرم کە. از خەرگێ شنگالی ما فەرمانم تەڕەیە. برا ڤێگا vê بله. یەکی گو خەرگێ شنگالی گو ئاوارە مەسەلەن گو ئاوارە هەنی هەیکەرە مالێت ئیجاد دەنە و ئیجاد گران کردن بزانم ڤێگا vê پێشمەرگەیەکی وەزن شنگال دەوام رب العالمین جارنا پێنجی شێست ڕۆژی یەک معاشە 501 هزار دینارە. و ئەژی 20 ڕۆژ مالمدار ڕەداوانە ئەژی خدەوە چیلا ئی بێکاری بێ عەمەل شغل نینە. بس دقیقة مثلا هەگا وەدا خۆش کردن ئەمی مەمنون ئەم فەگەرنە ماڵی خۆ یعنی نە ئاوارە خۆسە وەدا کردی مەزیا ئەمی ماڵی خۆمان ئەم نە مثلا مالێک ئیجار دەبان. و یادی بێت عالم گاز ناکرد بێژە خەلک شدە خارج. بێگاوێ ئەس عائلەی خۆ هەرمە خارج. شغل بيجي مدي هيفي شش هفت هشت راجي ورقرما فيجا رب العالمين هذا 500 هزار مني بيش مرقتي سيت رب العالمين از 500 خلاص رب العالمين فيجا از اوارا موجود خانگی ما. مخانی چه کریه بلوک بلوک سر زباله مانینه. تقریبا مليون وگونی به خانی خدای از كم بيدا مرجي مخانی بو چه کریه العرض تجاوز وبخده وكيله بهاي بسر هزار ناري من هذا ما نگهايا کاک فەرمان داخوازیا te çiye? Demekê de tu pêşmergeyî, tu xelkê Şingalî, tu awarey ev hemî cihê rêzê bi hêviyê ku jiyaneka xweş paşeroja we bit. Lê daxwaziya te çiye? Çi bo bête kirin? إيه خدای داخوازیان من حاجة حاجة خديش مرة كربا. مثلا حكومة دارما كردستاني مثلا شنغال أو كي منطقة عربية حاجة بربان وصافي كمان فيك شنغال تقريبا سدي هفتي بين صافي بويا. حاجة خوش كربان وقا كارب وآبي بربان وقا خلق شوبا نيجي شنغال كارب حرت مال. حاجة فقرا وانا مال فيك في كم صافي بوان هناك و مال بيجاري صافي بوانش آلي جيبا وضع كيف خوشتر بوبا. ويادي تير حر حكي شركة وحكي مطعم حكي شغلات شوي لبنيرة ترك سورينا همي ملت فقط خلق عراقي نيكده يعني شغل بس ما ناكر. ذيك هذا شغل اللبخي زانم مسؤول سراميك زانم. ذيك هذا از پیرمرگه ماجي خود وكيلة خود وكيلة از دائما دين دارم دائما. إجبار شيء حيزي راتبي من ناي. هذا حيوانة معاش معاتبه درس وبين زينر الحمد لله باجبو بس مشكلة ما مزيا جي بربان خارجي وغربا وما هيفي هيفي حكومة هريمة كردستاني هبو. Ê heyvane maaşê pêşmerge dabanê. Belê kak Ferman ji Xankê gelek spas ku tu digel me de beşdar bûyî pirêya te silav serkeftin bo te û teva pêşmergê Kurdistanê em jî pêvîne ku rewş baştir bit li gorî ast û daxwaz û xizmeta we yên berêz bit wekû pêşmergên Herêma Kurdistanê. Belê bînerên hêjayên bernamê vedeng ez bawer im wextê min berev dawiyê diçit. Lewra jî spas bo wan hevalên ku peywendî digel me de kirî çi bi rêka peywendiyê çi bi rêka boçûnan Dîsan spas bo her hevalekê digel min de harîkar, spas bo jora kontrolî, spas bo yeka peyamnêran taybet jî kak Rêber Şalî ku berdewam digel min de û dîsan Evîn Mecîd. Spasî û rêz û hezkirina min a herî mezin bo bîneriya we ye çunkî hîn in bîner, hîn in peywendiyê bi bernameyê vedeng dikin, hîn in rexne û boçûnên xwe pêşkêş dikin, bernameyê vedeng dewlemend dikin. Bi wê hêviyê ya ku ez bi rêka hevalên xwe bi rêka kenalê Badîna Sat pêşkêş dikin, xizmetek biçûk bit ji bo berjewendeka mezin a Herêma Kurdistanê, xizmetek bit li astê daxwazî û pêtivî û hêviya bîneriya we bit. Niha jî min çi dî nema bi tenê spas bo her kesê ku viya vedeng serkevit. Bi hêviya ku Kurdistaneka avedan, aborekî baş, Hêza karî ya baş jiyaneka bextewer. Ta em wîno heftiyeka dî û bernameyekê dî bextewer bijîn. Çiye ser parlemanê ku Tirkî bikin bi rastî jî Yo wan qutabî hatî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paş Partî. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvan ez berokê şerî nebûne. Elo, televîzyona Badînan Sade, bernamê vedeng e?